Me birî. Caner. Tu li ku derî dinêrî keko can? Divê tu li Yağmur binêrî. Ha, hevalê tu dikarî werî. Belê belê tu tu. Were keçê. Mamoste em carek din jî bikin. Deqeyek. Te ka bisekine em ê biceribîn. Derbasî vir be. Mamoste em prove bistînin. Em ê dîsa prova bistînin. Yağmur ca tu derbasî vir be. Yağmur bistîne. Derbas bibe derbas. Tu zanî tê çi bikî ne? Zanim. Hadê nexwe. Em dest pê dikin. Montê bistîne montê. Mamoste me qiraşê berhev bikira gelo? Ev çi ye lo? Belê amade ye. Lîstik! Lîstik! Li min bibûre. Ji bo çi? Ez her de tevgeriyam. Hate vêya zanîbûya. Lê min ji te re gotibû. Mamoste? Şşş! Lê min ji te re gotibû. Çi? Ku mirov ev qas hez bike nizane çi bike. Te gotibû ku tê bibî xwendekarek baş î. Ez ji ser soza xwe nevegeriyame. Mamoste em. Şşş! Nebire super. Ez ji te hez dikim. Hocam em nabirin. Dûr bisekine. Ez ji te hez dikim. Welle. Ez ji te hez dikim. Gelekî. Me birî. Super, qeydiyek, em derbasî qeydiyê dibin. Her bijî. Pir baş bû. Mamoste gelo hinek din ji em çi ban aliyê rastê? Na tik tune. Mamoste min ji bo qiraçê ew Qiraça wê? Him negot çikolate? Yaw çi Mamoste min Ya bibin ji vir. Ektanê setê li ku ne? Vî bibin. Em dest pê bikin. Vî bibin yaw, vî bibin. Derbas bû heval no hade em dest pê bikin. Bibirî. Lîstî qediya. Qediya. Oo, di ka binêrin kî hatiye? Artîst? Caner beg, ez heyranekî we me. Gelo ew mastê ku hûn ê bistînin hûn dikarin ji bo min jî îmze bikin? Mastê çi law? Mastê ku tu yê gavek din biçe marketê bistînî. Ê gocan çima hûn pêşê de xeberê nade ma telefon ji bo wî çi ye? Na na ez ê biçim biracan. Bila artîstê me neweste he. Tewşo mewşo neaxife, rûnê. Xêr e Omer? Tiştek tune ye. Kekocan, artîstiya nava wî şiar bû lo. Lê sûcê te ye. Çi eleqeyê bi me heye keko? Ê birêcan. Em ê vê fîlmê ya reklamê kengê temaşe bikin? Rêzefîlmekî nû heye gelo? Mamosta got ku. Kîjan mamoste? Mamoste Kenan? Na alo, di sektora medyayê de ji derhêner re dibêjin mamosta. Ha, hûn tiştekî nizanin ji xwe lo. Tu ji xwe re lê binere. Peyvê nû fêr bûye. Hûn jî fişar dikin lo. Binere. Tu dibêjî fîlma reklamê. Yanî qaşo fîlma reklamê kişandiye. Duru, ez lawa dikim, tu bibêjî. Ez çawa bi te re biaxivim? Ez li hember te çawa tev bigerim? Tu bibêjî. Ez te tengav dikim. Dayê wisa neke, tu min tengav dikî. Ez dixwazim te fêm bikim. Ez femdariyê nîşanî te didim. Min Caner dawetî malê kir. Min xwarin jê re çêkir, min sifre jê re amade kir. Kîja dayik wisa dike? Dûre tu tê ji min re dibêjî min fîlma reklamê kişandiye. Lê dayê fîlma reklamê. Dayê reklam. Binêre dayê tune ye. Îroj fîlmê reklamê wê sibê çi bibe? Dibe ku tu sibê roj werî ji min re bêjî, dayê me biryar da ku ez û Caner biçin betlanê. Dayê tu mezin dikî? Fişalê neke dayê. Dayê wisa neke. Dayê tu hiş be. Çend roj berê li dibistanê çi bû tu zanî? Mamoste Elîf di derheqê zaroka min de tê dersê dide min bê mirov zarokan çawa mezin dike. Ji rûyê te de. Ez çi bikim? Ez dadiqurtînim. Tu diçî bi Caner re di orta dibistanê de li ber her kesî fîlmê evîniyê dikişîne? Ez dibêjim ya sebir û dadiqurtînim. Ji niha û pevê wê çi bibe? Na ji min re jî bêje bila surprîz nebe ji bo ku ez ji xwe amade bikim. Of dayê lê. Rûnê li vir bi nere ez axivim. Na tu naaxivî. Tu êrîşî min dikî ez jî guhdar dikim. Êrîş nakim pirsa dikim. Îca fîlmê reklamê ye. Bê me geriya gelo? Hmm, geriya, di rê de ye. Tu Xwedê, qey tu Rifat nas nakî? Him karê tune ye, him jî wextê wî vala tune. Behsa surprîz miprîz kir lê min fêm nekir. Te got surprîz? Hmm. Ez ji wê ditirsiyam. Oh, ıspanax e. Ûsiv çi dixwe? Carekê bibêje merheba Rifat. Merheba. Orxeleka min hinek mantî bide min. Ûsiv ıspanaxê dixwe. Hmm. Eta wî Elîf fêrê wî kiriye. Hmm. Eta Elîf ha? Tu dev ji wan tiştan berde tu li ku derê bû bêje. Orxeleka min. Ez çûm veya bistînim. Çawa yanî? Ya mamosta got şewqet min de heye elektrîk yanî di min de heye ji xwe. Ê Yanî wela wisa jî min ferq kiribû ji xwe. Li hemberî qemerê ez pir aram im. Yanî qemera heye tune qet nexema min e ji xwe ez nizanim jî yanî ez wisa aram im ku qet nepirsin. Xuya ye ku lêstîkvanî tiştekî wisa ye. Vay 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 be birayê min. Demek lîstikvanî tiştek wisa ye he? Belê. Lew ez ji we re tiştekî bêjim. Sibê roj di rêzefîlmekî de bilîze bi Xwedê ew ê me ji bîr bike. Ya na lo hûn hemû birayê min in ji xwe ya ez ji bîr dikim qey. Wisa. Ah. Fermo mamoste. Ev der ne? Belê. Belê. Dibê mamoste. Çi dibêje? Şşt. Belê mamoste guhdar im. Belê mamoste belê. Heke hûn bixwazin. Belê. Çi dibêjî lan? Wê durû jî qebûl bike. Belê kî qebûl nake? Baş e. Şev baş. Ê şev baş şev baş. Pêşniyara rêzefîlmê? Na keko. Tiştekî girîng nîne. Wê di rojê Tirkê naskirina reklamê bidin. Tiştekî wisa ye. Vay birayê min vay. Vay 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 vay. Kuruk li ber çavê me çirand û çû. Welleh rast e rast e. Di nêzik de wê derhenêrê din jî lê bigerin ha. Wê lê bigerin. Tiştek bêjim. Wele wê di nêzîk de sehneyê jî neecibîne. Ha wisa ye. Yanî Yanî fêm dikim Ulaş Beg. Lê ji bo pêşniyara we zor spas dikim. Ev roj hema wisa çêbû. Zor zor spas ji bo pêşniyara we lê ez nafikirim. Zor spas. Şev baş. Ew kê di vê saetê de? Ulaş Beg. Ulaş Beg kî ye? Derhenerê fîlmê reklamê me. Ê çi dixwaze? Civîna çepemeniyê heye. Ê. Ya wê ji bo min jî baş bibe. Ew çi ye yanî? Ji bo pêşniyarên nû. Allah Allah! Te got çi? Min jî got na dayê. Îca gotiye na. Belê. Her çiqas bi min re biqeyîde û û bi ser min de biqîre jî dayikek min heye. Qicixtiyê. Rifat tê behs bikî yan heta ji min tê ez biqîrim. Tamam porxelekan bi ser neqîre, velhasilê kelam ji ber ku zavayê min memûrê dewletê ye û mirivekî pir karîzmatîk e. Niha ez ê pê qirika te bikim ha. Aynur ka destûrê bide bila bibêje ya. Lê niha me ji bankayê kredî kişand, banka krediyê sîgorte dike. Ji ber ku Xwedê neke ku tiştek bê serê me. Û hate serê me. Belê, ez jî çûm ji sîgorteyê perê xwe hebû hebû hilda. Ê, qey em ê deynê xwe yê bankê nedin? Belê, lê. Lê çi? Lê gihanekî ku di zimanê me yê şirîn de tê bikaranîn. Rifat, te hişê te çi derbas dibe? Zavayê min, niha em vê pereyê bikin bankayê wê çi bibe? Wê deynê me xelas bibe. Erê, em û bêrika xwe ya vala bi hev re bimînin. Rifat, tu ew tiştê di bin zimanê xwe de derxe. Zava, bi vê pereyê em dikarin kafeyek din jî vekin. Tu çi dibêjî? Canê min te çima mantî nexwar? Ispanak bêtir xweş e. Baş. Tu çi dibêjî Zava? Hêlîn. Min zanibû ku tê werî. Çi yanî te zanî ez ê bêm? Helbet ez ê bêm. Ez nizanim ku ez ji malê çawa derketim. Ev dengê te yê telefonê çima wisa bû? Tu çi dikî li vir? Ew bi Elîf re ye. Çi? Bi mamoste Elîf re. Mamoste Kenan? Wekî din kî dikare min bide girî? Lê, tu pir fişar dikî lê. Na, ez mezin nakim. Ez wî hez dikim. Sekna wî, narînê wî, kenê wî, ji her tiştê wî hez dikim. Hêlîn, binêre tu ne baş î. Belê baş nînim. Tu jî min fehm nakî. Bibore min te jî rahatsiz kir. Biçe. Êdî nebe lê. Ya biçe. Hêlîn, te tam bi erebeskê ve girêda. Wisa ye cana min. Gelo dema ku Poyraz bi evîna dûr re dişewitî te çi hîs Her du dikir? ji heman tişt in. Tu ji zilameke mezin. Dev jê berde, divê tu hinekî xwe berhev bikî. Çima kes min fehm nake? Hevalên min ê herî nêzik jî min fehm nakin. Ez bomikek im ku yek aliyê jî mamosteyê xwe hez dike, ne? Ne wisa. Ez wî hez dikim. Her şevê di xewna min de ye. Ji bo ku ez bêhtir nêzî wî bim min xwest ku dersa taybet bibînim. Lê qebûl nekir. Ez ne ehmeq im, ez zanim ku wê nebe. Nebû, lê ez çi bikim? Nikarim bi xwe bidim fehmkirin. Ez naxwazim ku fehm bikim. Ya herî xirab jî ez naxwazim fehm bikim. Hêlîn, hadi were em biçin, hadi were, hadi. Dayê? Ha. Tu zû hatî? Mamoste Salih geriya. Got ji navenda perwerdehiyê gazî min dikin. Çima? Nizanim ez biçim ez ê hîn bibim. Çaya amade ye heta tu taştine xwe dernekevî. Haydî maç dikim. Fermo? Cana min, tu zanî îro roja mezin e. Ji bo çi? Ê afîş û billboardê derkevin, êvar ji reklamê we weşandin. Ha. Ha çi ye îca? Wekî din jî kokteyl jî heye. Tu jî zanî ku ez ê neyêm. Tamam em ê biaxivin. Heydê xwe amade bike heta nîv saete li wir im. Caner ez ê nû şiyar bûm. Ya heydê cana min heydê lê heydê. Tamam. Heydê temaş dikim. Hadi keko em biçin. Niha wê bêhtir bikevin hewayê. Tu jî dev ji çîroka ders mersan berde. Tu nabînî. Milet karê xwe dimeşîne. Hadi. Ya meştere kopalek bistan dema çi bigire ya? Pir komîk e. Na biya min ez wan ji te re dibim asteng ya. Heydê mam nehat. Hindik ma. Were. Hindik ma. Bes e temam. Deqekê were. Niha çavê xwe veke. Heh. Super e na? Ev bû sürprîz. Belê. Lê tu dibêqê sinekî kirmişî derketime ya. Ya we nizanim şewqa çi ye lê dîsa xweş e xweş e. Hey dê Caner em ê denek bimînin. Caner? Caner? Tamam tamam hatim. Haydê. Ya tiştekî super e ne? Roj baş. Roj baş. Roj baş. Hevala we artîst li ku ye? Ê, şîrketa filîmê wê lîmozîn bişîne, ew bi wê were. Bi rastî? Yaw na lê de here lo. Bi qarîn û qîrûn çi ez ku zanim. Aman lê. Tu baş î? Ne baş im. Qet ne baş im. Te çima min anî virê? Hêlîn êdî bes e. Ez diçim hundir. Teqez wê niha di destê hev de bê. Ez nikarim binêrim. Na bi rastî tu zêde şor dikî ha. Xêr e çi yê Pelîn heye? Ev sê roj e pir ecêb e. Tiştek tune ye. Haya we ji bombeya mezin heye? Bombeya çi? Mamoste Kenan û mamoste Elîf. Çi? Yanî? Oho! Hûn li ser nika radizên. Bêje welleh. Ecêb e hayde me re cavan re bêjin. Ne? Em wê gelekî diecibînin. Hûn gotin çi lê? Henekên xwe dikin. Ya çi eleqe heye cana min? Keçê we agahiyê şok bihîst. Çi ye? Mamoste Elîf û mamoste Kenan bi hev re derdikevin. Mamoste Belgîn, gelo hûn li hundir in ji kerema xwe hûn dikarin derî vekin? Destmala min a bi kolonya di hundir de maye di çentê min de ye. Mamoste Belgîn agahiyê min ên xerab hene ji bo we. Zilam jî sekinî sekinî û got ya ku dilîst keça te bû. Min jî gelek fedê kir mamoste, xwezî we destûra wê fîlma reklamê nedaya. Tiştek nabe mamoste Zehra qet meraqa nekin, tiştek nabe. Zaroka te hebe derdê te jî heye. Lê doh ez bi dûr re axivîm. Gote dayê welle ji nişka vebû, min nikaribû tiştek bikira. Doh ji bo tevlêbûna civîna çapemeniyê li Dûrû geriyan. Lê Dûrû got ez nayêm, ez bawer im Dûrû ev mijar girtiye. Pir baş bûye. Pir ciwan hene ku bi wan kara mijûl dibin û dev ji dersên xwe berdidin. Tu rast dibêjî mamoste lê ez ne bawer im ku Dûrû tiştek wisa bike. Bawer im. Dûrû keçikek bi aqil e. Xwedê wê bihêle. Amîn mamoste yê me teva. Rifat israr neke, em ê wî perê bidin deynê xwe, pey vê nebe wir de neyne. Porxeleka min de biseka, zavayê min hê tişte negotiye. Zavayê te tiştek negot lê negot pere be wir de vir de bela wela bike. Porxeleka min de ka li min guhdar bike lê kifta min e hişk. Kifta hişk? Ew çi îca te tiştên wisa nedigot? Ez pir hez dikim. Üff Rifat de here lo. Zava, zavayê min tu çi dibêjî? Bi rastî jî te tişte negot, te ka bêje tu çi dibêjî? Yaw ji çi re çi dibêjim? Yanî dibêje ku zavayê min ez dikarim vî pereyê bo bileta kafeya duyemîn bînim Em serê xwe. carekî ketin vî karê. Ma me çi kir? Waha ev e. Lay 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 Bisekine, lay lay. bisekine. Ku şerm e tu çi dikî? Tamam zavayê min, ez bi we re heta ber derî werim. Fermo zava can, fermo. Ha, çanteyê jî bistîne zava. Gel em jî êvarê kifta heştê bikin. Dibe lê Ez ê bi savar çê bikim. Dibe, bigire. Galip roj baş. Roj baş mamoste. Te salonê sporê vekir? Mamoste we ew roj got lê min bawer nekir jê. Te ji çi hêviyê bawer nekir Galip? Min ji te re got veke. Lê we gotibû bigire jî. Temam Galip temam. Na ez dibêjim veke te fehm kir? Veke. Min fêm kir ez ê salona sporê vekim. Bijî. Zor spas. Ez jî spas dikim mamoste. Di gotinên we li hev nanêrin loma de ka ez çi bikim. Welleh min jî wisa texmîn dikir. Di serî de wan layiqê hev didît. Kî ye ez benî? Dibe dibe, ev kar dibe. Kîjan kar? Ay mamoste Osman em behsa çi dikin? Em behsa çi dikin? Mamoste hûn li ber neketin. Bi mijara mamoste Elîf û mamoste Kenhan. Çima berkevim gidîno? Yanî tiştek wisa tune ye. Haylo! Heke tiştek wisa tune be, wê demê tiştek wisa tune ye. Wê demê ev çend dem e ez beradayî me. Allah! Ax! Mamoste Osman. Hemû kes li ser Elîf û Kenan diaxivin, te got? Belê. Çima? Heke ew hevalê min qeheran dibe, divê berdelek wê hebe. Tiştê ku vana dikin tu dibînî? Çi bûya? Ya qîzan li daşîrê ku tu axivî min jî bihîst. Qaşo mamoste Kenan û mamoste Elîf xoşewîstê hev in. Dev ji me berdan, niha jî bi mamoste Kenan mijûl dibin. Ya Rebbî ya Xwedê! Bi Xwedê ji vana her tiştê ez nizanim. Of! Roj baş zarokno. Rûnê. Biborin ez hinek ne baş im. Kerem ke? Mamoste bibore. Heke destûr hebe ez dixwazim daxuyanekê nîşan bidim. Belê mamoste Kenan fermo. Zarokno. Yê te hat. Salih Beg dîsa salona sporê da vekirin. Bi rastî ez pir kêfxweş bûm mamoste Kenan. Belê spas. Em jî gelek kêfxweş bûn. Ya rast ez nizanim ku çima Salih Beg biryarek wisa daye lê dibe ku ew jî li gor xwe hewldanekê dide. Çend rojê me yê wendayê hene lê ez bawer im hûn ê bi koçê xwe yê nû mamoste Yüksel re vêya zû derbas bikin. Yê herî girîng ew e ku ez dixwazim ku navê we binivîsim ji bo pişpirkê. Lê gelo hûn ji bo vê yekê amade ne yan na ez nizanim. Mamoste koça me yê nû kîngê tê? Hinek karî wê heye lê di nav çend rojên din ew ê were. Caner, xuya ye ku tu ji sporê derbasî hunerê dibî ne wisa? Na mamosta basketbol berdewam e. Em ê bibînin. Mamoste hûn lê nenêrin. Wala wê me ji bîr bike. Heke navê rêzefîlma bivîze wê bifire biçe. Poyraz. Ez heme. Artîst ve bêkêşin, sporvan bimînin. Belê, artîst wek çin sporvan bimînin. Ez jî heme. Gelek baş e. Baş e lê divê ku hûn hinek bêtir bixebitin. Heke wisa bo tiştên xweştir bibe. Mamoste, xêr e hûn nexweş in gelo? Qet nepirse mamoste Kenan, qet ne baş im. Derbasî be. Zor spas. Hadi dersa we xweş be zarokno. Rifat tu çi dikî? Qey tu dixwazî em vê perê winda bikin? Porxeleka min tu çima wisa dibêjî? Çawa bêjim Rifat Beg? Dayê, binê re pir xweşik e. Ji sedema tenêtiyê hevkar. Îlanê wisa min tim xemgîn dike porxeleka min. Ji tenêtiyê? Ew çawa dibe? Yanî wisa mêrik aciz bûye. Ji ber tenêtiyê ji kargeha xwe re hevkarek digere porxeleka min. We tam hevdu dîtiye welle du kesên bêxwedî û yek kesek ji te çêtir bibîne. Di kal vê rewşa me biner malek me jî tune. Di vê navberê de wê kengî mala me çêbe Rifat Beg? Him. Di demekê nêz de wê Rifat Sancaqlî mucîzeyê nû bi biafirîne. Him. Zavayê me mafdar e, ez jî ji vêya ditirsiyam. Te tiştek got porxeleka min? Na, min ji xwe stran digot. Tu dibêjî salî wisa neke ne wisa? Wisa neke. Ew emanetê min e. Nikarim bikim. Ji bilî salih bûnê nikarim tiştek bikim. Her çiqas te ji min veqetandibe jî ez dixwazim bikim lê mixabin nikarim tiştek bikim. Galip. Min derî lêdanê fêrî te kir lê belê lê belê tu fehm nekir Galip. Ji min re wisa hat ku we got fermo mamoste. Min ji we re qehwe çêkir. Super e. Di vê navberê de dema ku min derê salonê vekir zarok mîna ku bifirin ketin salonê. Ji rûniştin û temaşe kirin. Tew Bahadir tu dibê qey noka devê beroşê. Yek bi yek te vexistin hundir. Mamoste tu baş î? Derkeve derve Galip. Baş e mamoste. Mamoste. Kerem ke. Mamoste, divê ez ji we re tiştek bêjim. Gotar dikim. Mamoste ez zanim tiştek pir ecêb e lê ez yanî. Nexeme tu dikarî ji min re bêjî. Xêr e pirsgirêk çi ye? Zanim hûn mirovek ciyawaz in. Hûn pir û pir baş in û ez. Hêlîn, tu dikarî deqeyek bi min werî? Ya tu dikarî destûrê bidî min? Hêlîn bi min re were. Çi diqewime keçik no? Biborin mamoste, biborin. Keçik no derkevin derve hadê zû zû zû. Hêlîn tu çi dikî? Tu dîn bûyî? Tu min fehm nakî ne? Fehm nakî. Rast e belê ez fêm nakim. Min rehet bêle. Hêlîn, tu xwe davêjî agir. Heke ew bê hisanin tu zanî wê çi bibe? Tu çima çîroka mamoste Kenan û mamoste Elîf belav kir? Ji bo ez heyfa te bistînim. Heyfa çi? Heyfa çi? Ez ne li dû stendina heyfê me. Ez ji mamoste Kenan hez dikim. Hez dikim. Hêlîn, tamam sekan be min bibore. Lê binere tu hê jî dibêjî mamoste Kenan tu nikar bêjî Kenan. Ku tu hêdî hêdî tev bigeriyayî. Caner. Fermo. Tu baş î? Super. Dibistanê tev ez pîroz kirim. Xuya ye ku hevalên te ne di hema te de ne. Na lê ew çi ye îca? Caner tu vî karî nêk mezin nakî? Ev ji bo çi îca? Qet. Wekî Velhasil dev jê berde. Êvarê surprîzek min ji te re heye. Li benda telefona min be. Dawet hebû? Tu yê biçî? Na. Yanî bawerê me ez neçim. Baş e wê demê em ê êvarê hev bibînin. Mamoste Belgîn niha min gavek berê we maç kirine? Belê te maçî kir. Baş bû. Dixwazî çi bêjî? Dixwazim hewk bêjim hûn ji xwarina xwarina hez dikin? Belê. Baş e yanî em dikarin bi hev re nanek bixwin bi hev re yanî. Hûn min dawetê xwarinê dikin? Dikim gelo? Belê dikim. Baş e nexwe. Xwezî we qebûl bikira mamoste. Wê pir xweş bûbûya. We got baş e? Min got baş e nexwe? Wê demê baş e. Ê tamam wê demê. Keko, kal derî binêre. Ez ê telefonê baxim. Ê fermo mamoste. Belê. Duru. Fermo. Piştî dibistanê me dersê xwe bixebitin ne? Min spartekên xwe çêkir. Dibe, lê ez ê qasî saetekê ji te destûrê bixwazim. Baş e. Wê rewşa Celal qet xweşa min naçe ez bêjim. Biya min jî. Ya hew di reklamekê de lîst ew qure bûn filan. Welleh biya min jî pir baş bû. Ya hûn qet meraqa nekin, êvarê em ê bi hev re biçin xwarinê. Em ê lê miqate bin. Biborin Seyfî Bey, gelê hûn êvarê bi ku de diçin? Min fehm nekir. Ewk, ewk, ewk şo. Yanî re, reklama bavê wî heye, ewk, ewk heye. Ji te re çi? Yanî Caner got em bi hev re biçin. Wê êvarî gelek kesên navdar û artîst bên wir, tu yê jî biçî wir. Danasina çapemeniyê. Bi Xwedê tu yê derkevî çapemeniyê. Rûpela sêyemîn. Çima xist? Dev jê berd. Merhaba. Merhaba. Merhaba mamoste. Divê ez derkevim min biborin. Amadekarî hene divê navberê de ez kêfxweş bim ji bo karê we. Spas, spas. Me bihîst bihîst me pir kêfxweş bû. Rastî? Spas. Min di serî de zanîbû ku wê bibe. Ya rast ez ew qas ne bi hêvî bûm. Lê qewimî, qewimî gelek baş bû, gelek baş. Di vê navberê de Osman Beg jî gelek bi coş e. Lê min dawetî xwarinê kir û min jî qebûl kir. Ox! Gelek baş bûye, gelek baş. Îro ji wisa agahiyên gelek xweş tên guhê min, ma ne wisa ye? Xwedê bi xêr bike. Amîn, amîn. Kêmasiyên me hê pir in, lê dîsa jî ew qas jî dibe. A, dibe, dibe, di nav demê de wê hal bibe. Biya min ji wê bibe. Dûro ev çi bûye ku tu wisa diçî û tê? Tiştek tune ye dayê. Ka tu napirsî bê li navenda perwerdehiyê çi bû îro? Ha çi bû? Wê çi bibe? Camêran têr berê xwe da min û mamoste Salih. Tew zilamekî jî digot keça te jî lîstiye û lîstiye. Dûro. Dayê tu dikarî min bigerî? Bê ka telefona min dikişîne an na? Ka li ku Li vir e. Nakşîne. Lê dize. Nav xwe dikişîne. Dikişîne. Duru. Duru tu niha min dibihîsî? Dibihîzim dayê. Aha. Xuya ye. Bi destûra te. Bi xêr hatin. Talîf, em hatin ku li te binêrin. Ha, we baş kir. Kerem kin, kerem kin. Ah. Wî. Elîf. Tu baş î? Ez baş im, baş im. Ji nişka ve hişê min çû, lê baş im. Temam were. Kurê min were em ê te te Elîf bidin razandin. Tu were bêhna xwe bide hinekî. Xuyayê agirê te jî heye? Na, nizanim. Ez ê anha ji te re şorbeyek nexweşan çêbikim. Çawa yî Ûsiv? Ez baş im, tu çawa yî? Baş im. Oo. Belê ez benî her tişt amade ye. Belgîn xanim ez hinekî destûrê ji we dixwazim. Belê fermo. Ê? Çi ê? Te ka behs bike? Behsa çi? Behsa Nîl. Piştî lîstika şanoyê em axivîn û got ku tu pir serkeftî yî. Bi ya min divê tu jê re ji kantînê çikolatek diyarî bikî dem hatiye. Bi rastî? Rastî. Ez benî ez hatim. Ê mamoste Metîn ne li vir e? Karekî wî yê pir giring derketiye loma wêneyê. Wêneyê. Ha. Kerem ke. Kaz bistîne. Belê, nûşî can be Belgîn. Mamoste. Hey ya Rabbî. Welhasil. Seyfî, te xwarina êvarê ji navberê derxist ha? Hı, qet nepirse. Qaldera wî jî pir hindik e. Ya hevana du deqe dengê xwe bibirin lo. Ji xwe ji tirsa mîda min tevlî hev dikeve. Ya Rabbî înşallah kekê Rifat be. İnşallah. İnşallah kekê Rifat be. Amîn. Amîn. Ha ha keko. Xêr hatî. Lêde lêde lêde. Ay xalî binêre mîna qutiyê ye. Etê. Çawa? Ya çi dibe? Tu qralî keko qral. Min mîna xizir dikî az. Ez tam ne delal. Xêre çi bû? Bize, bize, te nav dilê me perro te wele, kevirê gurçikê me kevira. Canê min di gurçikên te de kevir hene te çima ji min re nego? Na por xeleka min, dema ku kamyon pes kir kevirê min ket. Ha ketibe baş e. Keko. Ya keko pir mezin Tu qralî qral. Bize, Allah Allah. Tamam, heke ev bê şûriya nav malê hatê astek normal. Wê demê de ka bêjin. Tu Aynur werin, tu xizirî, tu mezinî, xêre çi dibe? Ê keko, binêr. Em nexçeyek li serê me bûye bela. Hema gava carek kirêciyek têne malê. Hûn jî bi awayekî bibin berevanê wî kirêcî. Yanî ji bo ku em dem qezenc bikin. Te fêm kir keko? Ha, min fêm kir. Aynur te fêm kir yan na? Bawer im. Keko, ji kerema xwe bila pirsgirêk dernekeve. Hem tu ji bo kirê buhayek bilind bêje bes e. Dawiyê jî bêje ez ê li we bigerim. Law, te qet dîtiye ku ev zilam heta niha pirsgirêk derxistiye? Hadê, law tu biçe ji min re çay çê bike. Ez û Aynur jî em rûnên, em li ser linga man. Çay, çay, çay. Hadê bimeşin. Çay, hadê, hadê. Çay, çay. Hadê xweşik e ne wisa? Hadê zû zû. Hadê çay çê. Hadê. Ya mamoste xwe bide alî. Ez binê ji kerema xwe neqêrin paqijî hê didome herin hinek din jî ji xwe re bigerin dûr werin. Ya tu çima dikî piste pist? Dengê min qîç bûye. Pirsa min a duyemîn, tu paqijî bi van cilan dikî? Ez rêz nîşanî karê xwe didim. Ji kar re rêz. Nehat fehmkirin. Ez benî ez dikarim rave bikim em mamoste jî Helbet tu yê rewa bikî. Tu Nav xêr xêrê hatî. te bin. Ew bêhna xwe ji we tê gelo? Belê min kokoreç den. Pir xweş e. Em ew bikin de haydi. Wê kengî be ev zilam yaw? Ha? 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 Rahat, rahat bin. Rahat bin. Kerem bikin ez benî kerem bikin. Xanî ev e. Min gotinê zarokan di mêjiyên xwe de depelandin. Em vê malê kirê dikin. Ev kê? Pir dewlemend in. Dixwazin xanî kirê bikin. Bege min mixabin û xanî ji wî zilamê bigire. Me peyman jî îmze kir. Ez Rifat Sancaktar, xwediyê kompleksa Şahiyê. Ev jî hevsera min Aynur. Kêf xweş bûm, kêf xweş bûm lê me xanî da kirê ez benî. Bi çi qasî? 850. 850? Ez 950 didim. 950? Abidin Beg, xêrê çi dibe? Ê biborin şaş fêmkirinik heye ez ê di demek pir nêz de çareser bikim û li we bigerim ez. Ji bîr nekin peymana me ye. Hadê ji kerema xwe. Hadê kerem kin hadê. Hadê herin paşê ez ê telefonî te bikim hadê. Belê Rifat Beg. Em vegerin karê xwe. Belê ez benî. Belê ez benî xaniyê me bê pirsgirêk e. Pereyê şewatê hindik tê. Bê deng û sekan e. Cîran pir bi ewle ne. Erda wî parke ye. Zemîna şil hê nû hatiye çêkirin mitbex ankastre ye. Lê baş bexçeyek pir mezin heye. Yanî we hilbijartinek pir baş kiriye. Me hilbijartinek baş kir ne wisa? Em xanê digirin. Her bijî, her bijî ay. Hûn xeleka min ser xêrê be. Em ji mêvandariya zavê xwe xelas bûn. Ha yerê wele ya Rabbi şikir. Ez benê. Rojek kerem bikin werin dikanê çayê vebixwin. Helbet, helbet. Ew mizgefteke heye li kêleka Ha, dibistanê. belê, belê, belê. Bikeve hundir 50 metre li milî çepê. Baş. Oy mamoste Metin Xwedê weşand. Yanî ez ê ji birçîna bimirama. Di vê navberê de qoqorêç pir xweş bû. Noşî can be mamoste Belgîn. Bi rastî xuya ye ku hûn rêzê nîşanî sifra mamoste Osman ya bêhempa nadin. Belê. Ez benî gelo hûn niha rêviyê heywaneke. Belê ez benî em rêviyê ajelek dixwin. Çi heye di vê de yanî? Lê pir bi tehm e. Belgîn xanim, gelo hûn dizanin ku çi tê de heye? Belê dizanim. Ez mamosteya biyolojiyê me. Heke hûn dixwazin ez dikarim ji we re jî bêjim. Na na na. Mamoste Osman, heydê hûn jî bixwin. Ji bo xatirê min. Na na ez benî na zor spas. Te bi xwe re mamoste Osman çima naxwî? Mamoste Belgîn xuya ye ku li cem mamoste Osman tu xatirê te tune ye. Deka tiştek wisa dibe ez benî. Wê demê bixwin hema gezek bistînin. Ez benî na ew wê demê ez ji vî alî parçeyek biçûk. Ay mamoste Osman. Ay mamoste Osman. Mamoste Osman. Kale binerin ay mamoste Osman. Ay mamoste Osman. Duro. Hadî keça min a xweşik biçe nav nivînê xwe tê li vir bicemidê binere wa tu razayî. A dayê Ha. telefona min lêxist. Negeriyaye, peyam jî neşandiye. Ev çi dibe dayê? Caner çi dike? Mirov ji bo lêborniyê jî digere. Ê ka çi zanim Dûro? Tê sibê wî li dibistanê bibînê wê demê jê re bipirse hacê razî hacê. Hacê. Ka bise ez telefona xwe jî bistînim. Belkî bigere. Belkî. Pir xweş bûye destê te sax Noşî be. can be. Ka ez binerim bê agirê te heye. O agirê te heye wille. Bi rastî? Ez ji te re dermanekî bisînim werim. Dibê tu li dermanxane girtî ne. Ji dermanxana nobedar. Kenan, bi rastî jî pêdivî nîne. Tamam. Yusuf, heta ku ez bim tu li heta xwe lê baş binere tamam kurê min. Baş e. Ya heta sibe wê tiştekî min nemîne ez bi xwe zanim. Min kilîdê stend. Çû jî. Wê biçe. Tiştê ku bike serê xwe divê bike. Zanim. Heta bavê min were ji te re pirtûkek bixwînim. Ha, dibe. Ha, ez dikarim ji te re çîrok jî bêjim. Ez pir çîrok zanim ha. Pir baş e. Derê te guhdar dikim. Hebû tune bû. Li welatek pir dûr zarokek û prensesek dijiyan. Ew zarok û prenses rojek li qayê hev tên. Kekocan, ji bo ku kekê Rifat me ji vê rewşê xilas bike me gazî wî kir. Mêrik her tişt tevlî hev kir û xirabtir kir. Wele wisa ye biracan. Mîna ku ava kelandî serê min de rejiya. Wele êdî ez heft roj serê xwe naşom. Mêrik jî çiqas ji pere hez dike. Ji ber ku sed lîre zêde da kirêciyê xwe firot. Mêrikek lanet e. Xayin e. Na, mirov mişteriyê xwe yê ku pera peyman îmze kiribe çawa difiroşe? Çawa difiroşe? Yê ku ez fehm nakim mêrik çi xweş xanî girtiye. Bi dilxweşî wê bate bikete xanî. Allah Allah! Yetkin. Yetkin. Ha? Hevalno. Xwezî Ömer jî li cem me bûya. Wele rast e. Bi rastî mirovek baş e ha. Yaw de henekê xwe bi min nekin. Tu çi difikirî? Qet. Wê çi bifikire birê min? Helbet mîna me teva caner difikire. Difikire ku çima nehat, li ku derê ma? Yan jî çima telefona xwe venake? Yaw na kek Ocan. Yani em ewqas li hember pirsgirêkan li ber xwe didin ji bo ku em xanî xilas bikin, caner çima ne li cem me ez wê difikirim kek Ocan. Mêrik mafdar e hevalno. Belav bibin. Oo. Qaşo bê ji min re çîrok bigota wê? Bis ez wî bistînim. Na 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 em wisa baş in bila bimîne. E baş. Ha, deka ku ev ji reklamê be êdî. Ev car ji dûrû ye. Lê agahî nexweş e. Haya wê ji Caner tune ye, nizane ku li ku derê ye. Aş te re. Aş te re. Law bi rastî jî tirsem ji vê rewşê ha. Of ya Rebbî of! Merheba hevalno. Xêr e û nerazane hê. He weke bandê wê ketine rêzê. Em ranezanin xew bi me neket. Çima gelo? Law bi Xwedê ez ketim derholeke wisa ku aqlê we bisekinê. Li aliyekî min Elîf Qarlil, li aliyekî min Ozcan Denîz, li aliyê dî Berdam Mardinî derbasgeha navdaran bû. Dinyayeke pir cuda bû. Xêr e? Qey tiştek bûya? Xwezî tu bigeriya. Qet xerab nedibû. Em jî mecbûr nediman biketana fikaran. Ne wisa ye birayê min? Law me kurma rejand li vir. Tu natey em ê li polîsî nexweşxanê bigeriyan. De ka îca. Qey zarok im lo? Qet xema te nîne lê me jî hewl da ku pirsgirêka xanî çareser bikin. Lê me ji cihê xwe de hezar derewan kir. Yanî tiştên rojane. Di rojên wisa de tu qet li ba me nînî. Hûn gotine tavêjne min îca? Na lo birajan. Gotina vê tim çi ye? Tu li galaya, li daweta, li kokteyla biger û li kêfa xwe binêre, em ji bo xilaskirina xanî tiştê nemayî bikin. Deqekê, deqekê. Ma ne hûn bûn ku we digot vê reklama fîlmê qebûl bikim xanîya xwe xilas bikin ha û ji min re çima xeberê nexweş dibêjin? Çi? Ji ber wê ev qe xeberê wê yê nexweş. Ji ber ku hûn neçûne kokteylê ez çûme kokteylê hûn van xeberê nexweş bêjin. Me hesûdiya te nekir bira. Ha me meraq kir ew qasî. Caner li wir de here lo ji bo Xwedê lo. Em çi dibêjin tu çi dibêjî kekê min? Tamam kamyon aram be. Kekocan, ev gotina dawî qet ne xweş bû. De ber de çaxlar lo. Ez bi keyfxweşî tême malê va gotina binere lo. Tamam biracan, em dorholê bêtir xirab nekin. Bi rastî jî wisa ye. Heke dorhal hinek din jî xirab bibe wê dilê hinekan zêde bişkê. Heke tu neşkînê dilê min ê bimînî. Here raze lo. Em carnan heman tiştan nafikirin. Her kes li ser fikra xwe israr dike. Mîna du bizinên ku li ser pirê derbas dibin. Em dixwazin yên hemberê mirovan jî mîna me bifikire. Dilê mirovan dişkê. Ji dêvla lihevhatinê hebe, alîkarîbûn hebe, ciyê ku fêmkirin hebe, em zoriyê hildibijêrin. Heta pirî caran mirov zoriyê hildibijêre da ku em zanin em ê jan bikişînin jî. Kenan. Oy stiyê min. Roj baş. Min ê te şiyar bikira lê ez ji di xew de mame. Ah, Yusuf li ku derê ye? Ez dibirim bava ez dibirim. Em dereng man. Nîv saet ma ku ders dest pê bike. Na lo, wê dem em derkevin haydi. Ez amade me. Haydi tu razî bi me re eleqedar nabe haydi. Na na ez baş im. Wan çayên xwezayê û şorbe pir baş hat. Ah, de baş e. Çîroka ku min vegot hatiye jibîrkirin. Oy ka çîroka te tê jibîrkirin. Ji bo çîroka te zor spas dikim. Îro ji tineyê dibistanê ha. Razî û bêhna xwe bide. Baş e lê hek ez xwe baş hîs bikim? Ez xwe baş hîs bikim filan tune ye. Li min guhdar bike. Haydi em derdikevim. Dubare spas oxir be. Derbasî be. Li mêrik binêre ya. Sebra min kêm dibe wele. Keko can, em ê mêrik serê spêj xew rakin, tê ji me re dibêje çi? Hûn hesûdiya dikin û nizanim çi dikin, wisa vala vala tewşo mewşo diaxife. Ya em ê çi ew ê hesûdî bikin hê? Bi xwedê pir şerm e, min hêviyê ji Caner nedikir. Na di carek de wisa ket hewayê. Di ka çend carî di ka jêr were ew ê me qet ji bîr bike. Law herî zêde ji dilê min şikiye ha. Heke navdarê tiştek wisa be ez qet naxwazim. Dev jê berde. Ji xwe Begefendî şevaqê şiyar nebû. Wê ji dibistanê jî dereng bimîne. Li me guhdar nake em çawa bikin? Tu li çi dinerî? Belê, sürprîzek min ji we re heye hevalno. Fermo. Na êdî. Aa, aa, ev canerê me ye gelo? Ev hevalê me yê malê. Canerê ku em bi salan wî nas dikin. Ka wî bide min? Heta ew bi xwe ye. Law ka di lê binere. Ji niha pê ve em ê di rojnama bişopînin. Ömer ka bide bê çi dinivîsîne? Dixwînim. Caner Can Soyluyê ku di reklama fîrmayeke çîkolata de lîstibû stêrka wî carek de biriqî. Ji aliyê keçikê xweşik ve bi eleqeyeke mezin pêşwazî kirin. Ez ji pêşniyarên nû re vekirî me û ez dikarim di her rolê de bi serkeftî bilîzim. Ez bi xwe bawer im. Tê gotin ku gelek derhênerên navê wî not stendine û gelek çêker jî li pey wî ne. Wele mêrik di carekê de bû navdar. Vê sibê te rojname xwendin? Na, ev ji ku derket? Min hinek nûçeyên ku bala te bikişîne min dît. Yağmur tu çi tewşiyan dikî? Do şevê din xoşewîstê te li te negeriya. Loma tu hewqas bi hêrs î. Ji te re çi ye? Hew ez dixwazim alîkariya te bikim. Yağmur ez tiştek te naxwazim. Heke tu meraq dikî ku Caner çima li te negeriya be? Fermo. Min dixwest ku ez bidim lê ez ê veşêrim. Ez bûm tu jî yekser bistîne. Zû bike dibe ku biqede bi lez. Ma Caner tê? Kes nexuyaye. Min got, ew ê dereng bimîne? Yaw mêrik got ez ê li malê razim yaw. Xwezî me guhdarî nekire û sîtil avê bi ser serê wî de birjanda. Wê bêdomiya wî jî zêde bibe. Yaw de bila mêrik bi ser me de biqîre em jî li vir wî bifikirin. Duro. Ya ji bo te bibûre. Yanî zanim ku min ehmeqî kir. Ya ku tu bizane ez dê bi kî re hatime naskirin. Hemû artîst û derhener. Baweriya min bi te tune Caner. Do bi şev ez di bin wan daran de di sermayê de di saetik ez bende te mam. Tu li ku derê bû? Li kokteylê. Çima? Lewra wan kesan li kokteylê Lewra wan kesan li kokteylê ji min girîngtir bûn ne wisa? Caner! Doh meha me ya yekemîn bû. Mamoste Metîn, wê qeqereça ku me xwar hîn jî temayê di devê min de ye. We ji ku derê stendibû? Navnîşanê bide min. Wellahî mamoste navnîşanek tune ye. Ji firoşkarê ser rê. Çi? Min kokoreçê ku ji firoşkarê rê bi vir hatiye stendiye xwar ya. Çi ye di vê de mamoste? Tu li restorantê wê tamê nabînî. Yanî kokoreça rêbiwar cuda ye bi rastî jî. Mamoste Kenan hûn jî. Mamoste çi heye di vê yekê de ji bo Xwedê? Her wiha kokoreç xwarina me ya netewî ye tu jî dizanî. Em dikarin vê mijarek kokoreçê bikirin ya. Kengî behsa kokoreçê çêbû dilê min diqelibe welleh. Ay çima gelo? Mamoste Belgîn. Piştî ku tu çûyî mamoste Osman. Aa! Bi rastî jî ez pir berketim. Normal e. Cara ewil te xwar binye qebûl nekir. Welleh Belgîn xanim heta serê sibê min çi kişand ez zanim. Ji aliyekî de ez davêjim li min biborin, ji aliyekî jî paqijî wan fayans mayansa her der. Mamoste Belgîn, di demek herî nêz de em dîsa bixwin. Teqez. Ji her kesî re roj baş. Roj baş. Ah, çi karê te ye li vê derê? Aa. Ez jî mamosteyek vê dibistanê me. Ez wê dizanim cana min. Min ji bo wê negot. Serê zibê dema ku ez derketim, em axiftî min got tu neyê dibistanê. Ne wisa? Van henekên serê sibê falan filan. Binere, binere. Do bi şev te wisa baş li min mêze kir ku. Niha ez pir baş im. Ez dereng mam ez biçim dersê. Maşallah maşallah. Hûn mîna cot kevok in. Min fêm nekir. Mamosta te wisa neke ji bo Xwedê lo her kes zane. Biborin çi dizanin? Ê do em axivîn ya. Min we pîroz kir we jî got min got qey nebe lê bû neyse falan filan. Na Na min wê tiştê ji bo tiştekî din gotibû ma we we tiştekî din fêm kir. Roj baş hevalno. Bûye nîvro lê. Xêr e, em xeyîdî ne. Fehm ke mamoste. Belê, belê. Tamam mamoste. Heya nîv saete li ba me. Hêvî hevdîtinê. Kuda, em dersê dane? Ez îro ji dibistanê nasekinim. Hevalno di vê yekê de şaşiyek heye. Lê we got? Ez ji wê dibêjim ji xwe. Di vê yekê de femkirinek şaş heye. Yanî ez mamoste salê destûra vekirina salona sporê de bû min behsa wê dikir. Di navbera min û mamoste Elîf de tiştek tune ye. Mamoste te tel jê verda lewa hemî dibistan li ser vê mijarê diaxivin. Hemî dibistan? Helbet, xwendekar tev li ser vê mijarê diaxivin min ji wan bihîst. Mamoste ez zanim pir ecêb e lê ez yanî. Pêl nehewce tu şerm kî pirsgirêk çi ye ka bibêje. Zanim hûn pir kesek cuda ne. Pir. Pelin. Fermo mamoste. Do te dixwest ji min re tiştekî bêjî lê te paşî dev jê berda ji bo çi? Mamoste ez. Ya rast min gavek din bihîst û qet bi xweşa min neçû. Ez dixwazim tu dev ji vê teştiyê berdî. Agahiyek min ê pir baş li te heye. Li guhdar mamoste. Yavuz Begê ku me do li kokteylê wî nas kir heye? Ew ê ku derhêner? Belê, yê derhêner. Di heman demê de çêkerek navdar e jî. Wê dest bi rêzê fîlmek bikin. Lê demek dirêj e serlîstikvanek digeriyan û nedidîtin. Ee? Kêfa mêrik pir ji te re hatiye. Dixwaze ku tu bilîzî wek serlîstikvan. Mamoste ev ne henek e ne wisa? Tewşiya neke, ne henek e. Yanî siûda te vebû. Di vî karî de gelek pere heye. Dibe ku her kes behsa te bike Caner. Super e. Ê baş e. Karekî çawa ye ev? Karek mezin e. Dibêjin wê erd biheje. Di alî peran de tengasiyek çêker tune ye. Hew bila kar baş be. Lê ev jî heye kar li Mêrdînê ye. Dibe ku tu herî Mêrdînê jî. Baş e mamoste lê yanî dostê min, dibistana min hemû tiştê min li vir in tu jî zanî. Caner dibe ku dibistana te hevalê te malbata te li vir bin. Kes ji te re negot wê hêsan be. Tê pir pere qezenc bikî. Tu zanî ku berdêla her tiştî heye. Tu çi dibêjî? Dema me ne zêde ye. Kêşan wê van rojan dest pê bike. Te got çi? Caner dibe ku dibistana te hevalên te malbata te li vir bin. Kes ji te re negot wê hêsan be. Tê pir pere qezenc bikî. Tu zanî ku berdêla her tiştî heye. Mamoste Kenan, ez te deynim? Na, bila zehmet nebe, spas dikim. Zehmeta çi mamoste? Te ji bo min ewqas tişt kir, du koçeyê ji xwe. Elîf. Çi bû? Di derheqê me de paşgotin derxistine. Xweş û em evîndar in. Dînek kevirek biavêje bi nivîrê, tu kes nikare jê derxe. Tewşîtiyek e. Na tu yê tiştek nebêjî? Na. Te bersivê ku divê dayê. Şev baş. Haydi mamoste. Mamoste ez binerim. Belê belê fermo. Kerem kin. Belê ez im fermo. Belê ez im. Min fêm nekir. Belê. Ez ez ê ragihînim ser çava. Xêr e mamoste? Ji navenda perwerdehiyê geriyan. Min ji alîkariya midûriyê standine. Wê wezîfeyê bidin hevalekî me din wezîfedar bikin. Çi? Poyraz! Poyraz! Tu îşev jî şagirdek dixwazî? Spas. Lê ewa pir sar e. Ez naxwazim ku tu serma bistînî. Him ji xwe ez nikarim meaş bidime te. Ez meaş naxwazim. Şalgerdana te pir xweşik e. Ha, spas. Tamam ê demê. Em ê hev bibînin. Em ê hev bibînin. Ê tê tiştek bi min re biaxiviye? Dirû bi rastî ez nizanim ez ê ji ku dest pê bikim. Mesela tu dikarî bi lêbûrinê dest pê bikî. Belê dema ku min te rojnameyê dît wisa ez hêrs bûm. Min fîşal kir. Qebûl dikim. Lê wa xilas bû ne? Duro. Pêşniyareke rêzefîlmê heye. Te got xilas bûye. Te îroj got, te got xelas. Ez jî ne li benda tiştekî wisa bûm. Rêzefîlmekê ku ji Mêrdînê were kişandin. Ji bo wê jî teklîf min kirin. Na edî. Yanî fikirîne ku tê dev ji her tiştî berdî û biçî. Tiştê berradayî. Yanî pêşniyariyek wisa li min kirin. Te çi bersivê da? Caner, tu min ditirsînî. Te qebûl nekir ne? Derindeyim çok.